Dem baş temaşevanên hêja, em îro derketin rêwîtiyekî nav xwezayê. Em ê îro behsa xweşînekên xwezayê û texrîbatên ku însan li ser xwezayê çêdikin ji we re pêşkêş bikin. Jîngeh dest pê dike. Dema meriv behsa xwezayê dike yekser bê guman xweşînek tên aqilê meriv. Dema bi xwezayê re bê leyskirin jî qirêjî tê aqilê meriv. Niha li pişt min jî wekî xuya dike avahiyekî kevin li wir heye. Ji ber ev ocaxa kevirana ku li vir çêkirine ew avahî jî hatiye hilweşandin û êca ew dîwarê avahiyê jî ji bo kêrî wan hatiye pê em bêjin kamyonê bar kirine filan mucur dema bar kirine li wir feyde sûd jê wergirtine û ew karê xwe pê dîtine. Yanî xweza tiştên xweş dide me Kêrî me tê, em bi xwe jî yek ji zindiyên nav xwezayê ne lê sedheyf û mixabin em ji bo berjewendiyê xwe wekî civakî an jî wekî yên ku desthilat in çarçoveya em bêjin zirardayîna xwezayê de berjewendiyên xwe bi dest dixin, qezancê xwe difikirin û bi xwezaya me re dileyîzin. Ew jî wek avahiyekî kevnar a ji serdemên berê Bav û kalê me ew avahiyana çêkirine û avahî jî tê de weke jîngeh hatiye bikaranîn, ciyê jiyanê bûye wê derê jî. Lê ew însanê ku wê avahiyê çêkirine dibe ku îro di nav me de nejîn lê ew kera pêkhateya bav û kalan e. Ji bo vê jî divê em bibi dengê kevirekî, em bibi dengê darekî, Em bibin dengê riwekekî, dengê heywanekî kovî yê nav xwezayê û em dengê xwe bilind bikin. Em jî weke ekîba jîngehê car carna em balê dikişînin ser ev tiştên neyîniyê li ser xwezayê ku tên çêkirin. Çiqasa em dengê xwe digînin jî ew jî wekî pirsenîşanekî em bêjin derdikeve pêşiya me. Em ê niha ger û geşta xwe ya li herêma Erxeniyê bidomînin. Jîngeh didome. Çawa em behsa tiştên neyniyê navxwezayê ango destdirêjiya qirêjiya ku li ser xwezayê tê çêkirin em behs dikin jî Di nav xwezayê de ev xweşînekên nav xwezayê jî henin. Niha li vir li kêleka min ew ê heye. Evaya jê re helegotik tê gotin. Helegotik hem pela wê dema heşîn e tê hişkkirin û wekî ew çaya zivistanê meriv çêdike, çaya xwezayî, ew jî tê dixîne navê û heman demê de ev weşiyê wê jî wekî weşiya simaqê ye. Lê tama wê ne wek simaqê tirş e. Di nava wan de jî hebik henin, evana jî dîsa meriv dike nava ew çaya xwezayî. Û zivistanan însan ji xwe çay çêdikin. Yani çaya ku tevlihev e. Em bêjin ji nav xwezayê gelek gul û guldank û riwek û pel û her wiha digirin dikin nav hev. Êca helegotik jî yek ji cureyên ku meriv pê çay çêke ev jî gelek fayda wê ji laşê însanan re heye. Wekî û ji xwe dibînin li val erdê jî ema wisa li vir evekî avêtinin. Yanî em kîja bigirin, em ê kîja bavêjin ez jî nizanim. Bi rastî meriv xemgîn dibe gava di nav xwezayê de qirêjiyê dibîne. Çimkî xweza tiştekî paqij e. Ez çawa behsa vê dikim dibêjim ku yanî ev meriv jê çayî çêdike. Feyde jê dibîne. Laşê meriv pê feyde jê dibîne. Laşê meriv laşê ku em bêjin wicûda ku êdî em bêjin ber nexweşiyê be filan be, ew jî fayda wê ji organên hundirê însan re heye. Ji bo wê jî divê em di her hawî bi her hawî li xwezayê xwedî derbikevin û her gavê jî em ê weke ekîba jîngehê bangê xwe dubare bikin. Jîngeh didome. Temaşevanên hêja heriya vê derê heriya qehweyî ye ne ya soringî qehweyî ye rengê wê. Ev tiştên spiyê ji xuya dike ew ji xwe kevir in. Ji ber ku li vir wekî ocaxê bi kar anîne kevirê hûr û mûr in ketine navê. Heriya vê derê heriya qehweyî ye. Ev herî jî taybet ji bo çandiniya rezan gelek baş e. Ji xwe li herêma Erxeniyê hetanî Çêrmûgê li vir demên berê de jî rezvanî hatiye kirin. Li vir jîngehekî gelek kevnar e wekî jîngeha Yek yekser li vê derê em bijî çandinî hatiye kirin, lewre jî axa vê derê bi fêde ye. Ya Dara Belalugê Temaşevanê hêja Belalug fêkiyekî pir xweş e. Fêkiyekî hem firteqalî ye rengê wê hem jî sor e û hem jî zer e. Sê cûre rengê wê hene. Niha pindikê wê wek di rewşa bireşî de ne. Bireş dema ku hê em bêjin bûtik nayê teqandin jê re tê gotin. Niha di wê rewşê de ye û bi barîna baranê re jî wisa dilop lê ew ê bûnin. Belalûk jî cûreyekî giryasê ye ango em bêjin fîşneyê ew heman cûre ne lê ya kovî ye ya çiyayî ye xwezayî ye. Hûrik e picûg in ne bi qasî giryas û fîşneyê em bêjin mezin Hinkî picûgê wan e bi qasî nokê mezinahiya Belalûgê ye. Darekî taybet e di nav xwezayê de tê hezkirin. Fêkiyê wê tên hezkirin, tên xwarin, gelek feyda wê jî ji laşê meriv re heye. Dîsa her wiha Belalûg pelên wê jî baş in. Pelê Belalûgê jî feyda wan heye ji çêkirina çay re filan û qoşikên dara Belalûgê dîsa. Di heman demê de ez dixwazim balê bikişînim ser taybetmendiyekî dara belalûgeyê ya din jî. Ew gopalên ku em bêjin însanê temendirêj çawa dide ber xwe ji bo hêzgirtinê, ew gopalên çêkirinê jî taybet dara belalûgeyê zexim e ji ber ku naşikî, hêzdar e. Ew bi taybet ji dara belalûgê dema çêkin Ya gopala herî baş ew e. Jîngeh didome. Kevir tenê ne kevir e temaşevanên hêja. Her çendî meriv wek kevirekî ji rêzê jî bihesibîne gelek fayda kevirê heye. Pê avahî tê çêkirin, pê rê tê çêkirin, wekî çek tê bikaranîn. Her wiha dibe fosîl jî wekî di destê min de. Kevira herêma Erxeniyê kevira mermer e, lewra jî wisa fosîlekî wisan bi şiklê heyvê de çêbûye. Ji xwe di dengê de jî kifşe kevira mermer e, lewra jî li van derana ocaxên keviran tên çêkirin. Kevira vê derê derdixînin. Teqemeniyan dikibinî, diteqînin û her wiha ji bo berjewendiyê xwe bi kar tînin. Ji ber ku fayda vê kevirê ji wan re heye, bi taybet di ser çiya, di ser xwezayê me de dileyîzin û destê xwe dirêjî xwezaya me dikin, xwezaya me qirêj dikin. Ev jî nîşaneya berxwedana xwezayê ye. Ev şîranoka niha hûn dîmenda jî dibînin di çalkekî piçûk a nava kevirê de derhatiye. Hûn ê bêjin ev çi elamet e? Ew jî ji ber ku di nava kevirê de ax heye, herî heye, ji ber wê ye çengek piçek herî hebe jî ew tê de jî tovê xwezayê heye, tê de der tê, lewra jî şîranokek wisan hêja bi rengê binevşî tê de derhatiye. Gelek şêrîn e. Ev kevir wekî kêrê ye temaşevanên hêja. Meriv dibêje belkî dema kevir heliya ye însanekî wisa destê xwe tê de daye. Wekî tiraş kiriye wekî meriv çawa Firinvan nan çêdikin, pêçî lê dixin. Wisan teşeyekî wisa balkêş girtiye. Ev jî rengekî xwezayê ye. Li gelek jiyan em rastê ev tîrên sîxûr tên lê em rastê wî natin. Ez ditirisim em cihekî rastî bên êrişê me bike. Wisa ev bû 5G ez wisan dibînim. Ev li herêma Erxeniyê jî sîxûr heye. Ev tîrê xwe wek ji bo parastinê bikar tîne dema li hember xwe êrişekî hîs bike yanî xeteriyekî li hember xwe bidîne pişt xwe dide û van tîrê xwe tê de ew ê dike. Ji xwe wekî gule ye. Ev li ku derê meriv ke perçe dike. Ez ê viya jî bigirim ba xwe. Êdî demsal bihar e. Heywanên razayî jî êdî bi xwe dihesin, dest bi jiyanekî nû dikin. Ev jî wek şopa korebeşke. Di vir de wisan şopekî li dû xwe hiştiye, beş bi beş herî avtiye ser çavê xwe û di bin erdê de derbas bûye. Niha dengê bilbilan tê. Bi rastî jî destpêka biharê çawa em jiyanekî nû pênase dikin, şanazî dide dilê meriv. Her tiştên nav xwezayê xwe nû dikin. Çawa riwekek, gîhayek, gîhanekek, darekî, kevirekî, her wiha avhewa çawa diguhere, demsala biharê jî zivistanê li dû xwe dihêle û dest bi jiyanekî nû dike. Di vê mehê de bi taybet kulîlka Newrozê dertê, her wiha pirpizêk, pîvok, dîsa di nav xwezayê de şîranok, her wiha nanê çûçê, Her wiha tirşik, sîrim, gelek tiştên nav xwezayê yên bêne xwarin dertên. Her wiha dar nû birêş ji asta birêşiyê derdikeve, bûtikên wan diteqin hêdî hêdî. Di ewilî de darên beîvan, belalûgan her wiha û darên ber bêtir zû vedibin, pelê xwe vedikin. Darên mazî çendî şûnda pûndikên wan diteqin û vedibin. Bihar ji bo me pîroz e. Her wiha di demsala Adarê de dîsa ez dixwazim balê bikişînim ser heştê Adarê roja jinan, jinên kedkar ê cîhanê. Em niha di meha Adarê de nin. Bi boneya vê bernameyê li ser navê ekîba jîngehê Ez cejna heştê Adarê ya jinên kedkar ên cîhanê li hemû jinên Kurd, hemû jinên kedkar em pîroz dikin. Jîngeh didome. Temaşevanên hêja Dara Mazî ji ber ku berxwedêr e, Ne li gor wekî darê dinê hêza wê tune. Ji ber wê jî pelê wan zû naweşin. Heta carna dimînin hetanî demsala biharê jî pelê wan naweşin. Çimkî pel vîtamînê ji darê digire. Lewra jî temenê darê kin dike. Ji bo wê jî pel Hema hema bi tevahî darê nav xwezayê ew pel diweşin di demsala payîzê de ji ber ku bikevin xewa zivistanê. Lê dara mazî hin cûreyên dara mazî hene pel naweşînin wekî ev darê li pişt min jî xuya dikin pelê wan zer dibin hişk dibin lê pel naweşîne çunkî ew taybetmendiyekî dara mazî ye ew jî li vê herêma Erxeniyê û hawirdorê ev taybetmendî li vir heye. Dîsa ez dixwazim hinkî behsa. riwekên vê herêmê bikim. Li vê herêmê wekî gelek ciyên welatê me riwekên cûr bi cûr hene. Wekî me got pirpizêk be, kulîlka newroz be, pîvok be. Her wiha riwekên bi vî rengî dîsa jî em karin bêjin pincarên weke ê goriz û her wiha kereng û dîsa ev pincarên bi vî rengî jî li herêma Erxeniyê di çiyayên Erxeniyê û hawirdorê de der tên. Li vê derê zegir heye. Binê zinar bi qasî 5 metreya binê zinar zegir derketiye. Ev zegir ji bo ser banan gelek baş e ji ber ku avê bernade. Berê beriya em bêjin ev avahiyên betonî xaniyên ku bi axê bi kevir dihate çêkirin diyarê wan bi zergê wisan dihatin serbankirin. Lewra jî ev axa me pê behs kir ji bo serban gelek gelek baş e avê bernade. Di heman demê de bin malê û her wiha bin heywanan jî axuran jî dîsa bi zegrê ew ê dikin. Ji xwe zegir navê xwe jî ji zerbûnê digire rengê wek em bêjin firteqalî ye. Lewra jî navê Zerk jê re tê gotin. Temaşevanên hêja niha jî ciyê ez lê me wekî û dibînin li vir ocaxa mermer ango ocaxa keviran hatiye çêkirin. Xweza li vir hatiye tahrîbkirin. Desthilat ji bo berjewendiyên xwe serî li her rê û rêbazan dixin. Her wiha li ser xwezaya me texrîbatan çêdikin, bi xwezaya me re dileyzin, bi hişê însanan re, bi hişê heywanan re, her wiha riwek û rengîn rengên nava xwezayê çi henin pê re dileyzin ji bo berjewendiyê xwe. Li vir ev li pişt min jî wekî xuya dike. Li vê derê em karin bêjin jîngeha herî kevnar e. Li vir çandiniya herî herî ewil çandinî li vê derê hatiye kirin. Însan li vê derê bi cî bûne. Tovê avêtine axê. Ji ber wî jî meriv dikare bêje Erxenî wek bajarê herî kevn ê Amedê ye, wekî Kota Berçem em çawa dizanin şikeftên Hîlarê. Li vê derê jî ji xwe nêzîkê Hîlarê ye. Li vê derê jî şikeften in. Eger kadraja me bigire li vir ez dixwazim nîşan bidim şikeftekî wisan bi teqînê re ew jî xira bûye lê ewa wê xuya ye, diyar e li wir şikeft heye. Dîsa li vî alî jî heman zinar em bêjin bi qasî belkî 50 metre heye niha bilindahiya wî ji bo ku li vir dînamîtan teqandine. Ew axa vê derê ye ku wekî me got çawa ciyê çandiniyê ewil li vir tov tovê jiyanê bin ax kirine. Ev texrîbata ku li vir tê çêkirin, ew toz û dûxana ku ji vir radibe. Wekî jehrî li ser ew eraziya vê derê disekine û ew çandiniya ku li vê derê dike dibe jehr dikeve laşê însanan. Ji ber vê jî divê em bêjin çawa ev xweza vê kevira vê derê dikin mûcûr pê riyan ji bo însanan çêdikin, ji bo têkiliya çûn û hatinê çêdikin wekî em bêjikî hûn ê bêjin wê gavê rê bi çawayî bê çêkirin çi be ew jî rê û rêbazê wî hene. Ji bo wê tiştî jî ne hewce ye ji bo ciyê ku zindî zêdetir lê dijîn meriv texrîb bike, zirar bide xwezayê. Ango di nav xwezayê de rêyên şose jî meriv dikare çêke. Çimkî jiyan dema însan hatiye zindî hatine çêkirin ê wê gavê jî tiştên modern wisa tune bûne. Ji bo wê jî dema meriv dikeve nav xwezayê meriv temasê axê dike, çamûrê dike bêtir meriv xwe şanas hîs dike. Lê dema bêtonî be ew jiyanê ji meriv li meriv jehrî dike. Ji bo vê jî ev pêkhateya ku li hember xwezayê li vir hatiye kirin bi rastî jî li gelek welatê me, li gelek ciyên welatê me ev hatine çêkirin. Divê em jî weke welatî li hember van çêkirina van ocaxan bisekinin. Bele temaşevanên hêja, jîngeha me ya îro navçeya Erxenî ya Amedê bû. Em hatin vê derê me balê kişand ser texrîbata li ser xwezaya vê derê. Em bawer dikin peyama me da gihîşt cihê xwe. Em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din bibin mêvanê mala we. Heta wê demê li xwe miqate bin. Bi xatirê we.